Belê temaşevanê hêja wek her car di bultena kurdî de nerînên her du aliyên ku pirsgirêk di navbera wan de hene em em dixwazin pêşkêş bikin û ji we re li ser ekrana me derxînin. Aniha bi me re ye birêz Fewzî Şengalî sekreterê Partiya Wekhevî ew jî ji Qamişloyê. Birêz Fewzî destpêkê êvar baş helwesta we çi ye derbarê bi dûrketina we ji lêvegera siyasî? Belê. Di serî de ez sekreterê Rêkeftina Demokratîk a Kurd li Sûriya me ne a wekhevî. Belê fermo. Belê. Yekem mewdû em dikarin vî şiklî şirove bikin. Ev mewdûê ku ev deh roje ketî di rojevê de, di ragihandinê de, di şeqamê kurdî, şari'ê kurdî de em dibînin bilesas ev mewdû bi xwe ne misteheq bû di vî hecmî, bi vê mubalexê, Bê teamulkirin pê re. Mewdûek, mewdûek, babetek girêdayî navxwe ê Encûmanê Niştimaniyê Kurd bû. Pêwîst nedikir tesdîr bibe ji bo lêvegera siyasî, tesdîr bibe û tesîr bike ji bo pêkanîna rêkeftina Duhokê. Wek ku her kes zane ev du ev du mang û du mih û tiştek çêbû îtîfaqiya Duhokê me weqeandiye. Pêwîst dikir di îro de lîcanê me hazir ban, muşareke di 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 li pêkanînê û û rêkeftina Duhokê de bikiran. Lê me mixabin bi daxewa Eve bî du mehê me em bi meşakilê xwe, bi kursiya, bi bi tişt miştê din ve meşgûl in. Axir nuqte, axir mihette ev meselê hilbijartinê bû. Yekem pêwîst dike em fêm bikin em wek Kurd li Sûriya em îro tehedayê em beramber tehediyatê zehf mezin de ne. Yek jê Dewleta teror a DAIŞ e duem tehqîqa metalib, tumûhat, xwestekê miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de, miletê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di koçberiyê de çavî wî li Encûmanê Niştimaniyê Kurd, li tev demê, li lêvegera siyasî, pêkanîna tîfaqiya Duhok e. Ji bo wê em dibêjin qerar siyasî bû, qerar neqanûnî bû. A dîtir hilbijartin çêbûne. Ev ev hilbijartin wek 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 her kes dizane hilbijartinên vekirî yanî întîxabat meftûha bûne ji bo hilbijartina şeş endamê din ji bo lêvegerê. Belê. Yek me ev ji reya am re gotiye û ser wî esasî em çûne hilbijartinê. A dîtir wek biraderê me yê din kerem kir wek endamê lijnê dibêje dibêje wesaiq û me Me em hinek wesaiq û delail em li ser wî esasî me teqrîra xwe daye. Qerarê ku derketî ji bo ku ehzab, partiya sifeta edwiyetê di Encûmanê Niştimaniyê Kurd de ser rabe, ser esasê ku wesaiqê esas ê ku teswît li ser çêbûy ew ew kaxez bêne dîtin. Ew kaxez winda ne. Belê. Ew kaxezê windabûyî niha li kû dê ne, kî birine, kû ve çûe, çima nehatin dîtin, çima ji berî ku bê îlankirin ev kaxez winda ne, mefqûd in, çima ji beriya wê ev biryar hate standin. Yanî hinek umûr em dibînin, mewdû em naxwazin we zêde bikevin metahatê siyasî û wed'ekî din û em şari'ê kurdî û miletê xwe hinek Hinek tiştê ku ne lazim ve yanî yan jî besît ve em ew bikin, meşgûl bikin. Birêz Fewzî yanî ez dixwazim ji te nas bikim bi zelalî yanî deng tu deng ji aliyê ENKSê hatin ji bo hilbijêrên TEVDEMê hebûn lê tune bûn. Mamosta dengê me heşt dengê me çûne ji bo aliyê TEVDEMê ji bo qaîma TEVDEMê çûne. Temam heşt deng heşt deng çûn aliyê TEVDEMê çima sê partî tenê hatin bidûrxistin? Pênc partiyên din li ku man? Çareseriya wan çi bû? Ji bo wê em dibêjin ji bo wê em dibêjin ev lijne tedqîqa wê ne zêde rast e. Yan jî teqrîra ku rapora ku dayî zêde cihê xwe nagirê. Şeş deng tenê ji bo berêzan Salih Geddo, Cemal Şêx Baqî, Mihemed Mûsa çûne. Dengek jî jî ji bo Selwa Bedran çûe, dengek jî jî ji bo berêz Seyê Bişar Sîno çûe. Mecmû dibê heşt deng. Ev heşt dengê hinê ne ê sê partiya bi tenê ne. Ji kêmayî ve 5 partî, 6 partî, 4 partî yanî ji 50 û zêdetir deng daye. Ji bo çi saeta ewil hê em hê întîxabat xilas bûyî navê sê partiya hatiye gotin û dewam kiriye heta hatiye civatê û heta biryara duh. A dîtir ev biryar eceba çiqas cihê xwe digire yanî em hela Encûmana Niştimaniya Kurd tu helê dîtir tune bû li pêşiyê. Wek ku me em qaîmê muxleq em çêdikin em dibêjin em ê deng bidin va qaîmê muxleq û em îlana qaîmê meftûh dikin întîxabatê meftûh. Eva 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 rast e eva ne rast e yanî hinek tişt heke me xeletî kiribin me di serî de xeletî kirine. Me ne di teswîtê de xeletî kirine. A di dua Heger ku bêt îro di Encûmanê Niştimaniyê Kurd rewşa xwe bi vî şiklî dibê nabê, yanî 16 partiya Encûmanê Niştimaniyê Kurd hate pênc partiya. Îro di Encûmanê Niştimaniyê Kurd de mişkila ciwana heye, mişkila jinê heye, mişkila Kobanê heye, Efrînê heye, a ê serbixwe heye. Civata duh tê de biryar hatî standin sih û du endam hazir bûye. Ji eslê 75 endamê Ji eslê 75 endamê eslî ê ê ê Encûmanê Niştimaniyê Kurd. A dîtir, ev yek çima zarar bigihe Encûmanê Niştimaniyê Kurd vê merhela ku hesas pêwîst dike ku em em xwe em mesîrê xwe wek miletê Kurd wek qediya Kurd di Sûriye de tehdîd bikin, em xwedî dewr bin, feal bin. A diduwa, ji bo çi em pirsgirêkê xwe yê daxilî yê Encûmanê Niştimaniyê Kurd em tesdîrê merceiya Kurdî bikin? Li ser vê yekê min dixwest ez ji te nas bikim birêz Fewzî yanê rola TEV-DEM'ê di vê pirsgirêkê de heye? Ez qenaatê min ê şexsî, qenaatê min ê şexsî ez dibêjim ti dewra ne TEV-DEM'ê heye û ne tiştekî dî heye. Ew biraderê ku hatîn hatîn întîxabkirin ji qaîma TEV-DEM'ê ew biraderên ku heta ji berî heft heft meha û şeş meha Hevalê me bûn, endamê encûmanê bûn, însanê marûf in, ehzab in. Li ser wî esasî îhtîmal e hinek biradera qenaetê wa bi wî şiklî bin yanî rixbeka şexsî, qenaetê şexsî, reya şexsî dabin. Yanî yanî mewdû ne girêda yan em bêjin destê TEV-DEM'ê tê de yan destê nizakî tê de ev mewdû ez bawer nakim biçî wî hedî. Lê me lazim e wek encûman me bi şiklek din me teamul mewdû re bikira, me mewdû helek jê re bidîta. Wek ku hemû civatê xwe em dikin, ehzab nêv xwe de tewafiq dikin, îtîfaq dikin, emanê amê a meclisê heye. Evana hemî me dan alîkî, em mubaşir çûn ketin îctîmaatê tari û bi nîsabê xwe yê tenzîmî ê kêm û em çûn biryara. Birêz Fewzî, ez dixwazim bi te re herim mijarek din lê ew jî mijara dengdanê û hilbijartinê ye. Berî demekê hate ragihandin ku ENKS'ê hin endamên ENKS'ê dengê xwe di hundirê Îtîlafa Sûrî de dabûn Ixwanan, birayên Ixwan. Çi rastiya vê yekê heye? Ji bo ji bo wî mewdûî yanî deman tên mewdûê me mewdûê Encûmanê Niştimaniyê Kurd civatê me yê îhtiyadî ji berî 25 roja 20 roja hate darxistin. Gelek melefatê aliq hene, melefatê malî hene, melefatê ew mewdûê îtîlafê heye, em û îtîlafê çi jev re dibêjin, em çawa bikin. A didu ew mewdûê ku tu niho dibêjî lijnek tehqîqê qerara civata me ya îhtiyadî a meclisê ji berî 20 roja wiha ye. Teşkîla lijnekî wê bê çêkirin di hundir emana amme a meclis de wê gazî kitla me ya mumessilê me yê Encûmanê Niştimaniyê Kurd hundir Îtîlafê de bikin ji bo fesad malî, fesad fesad siyasî. Fesad siyasî yanî gorî ku tê gotin hê tehqîq nehatiye kirin, hê lijne nehatiye teşkîlkirin. Em niza çiqa rast e çiqa ne rast e. Lê ser wî esasî biryar hat standin lijne bê kirin hinek birader dengê xwe dane Kitlê ku mewcûd hundirê Îtîlafê de ne gorî tewecihê siyasî ê Encûmanê Niştimaniyê Kurd û gorî ku wacibê we wezîfa we di hundirê Îtîlafê de wê çi be. Ev lijne hê nehatiye teşkîlkirin. A dîtir gelek umûrê encûmanê hene ê ku pêwîst e serseknandin bê kirin, tehqîq tê de bê kirin. Ev encûman bi heqîqet li ser wî esasî xwe nuh de ava ke, xwe serrast ke, xwe bide ser hev. Li ser wî esasî qerar hat standin serê meha Şibatê yanî Zor spas birêz Fewzî Şengalî Sekreterê Tevgera Guhertinê ku tu ji Qamişloyê bi me re bû nerîna te giha me dem baş.